Hûn bi xêr hatin dîsa qenata Ronî Tek. Îro ez weke hûn dibînin ez li derve me, ez hatime ji we re vîdeoyê bisewirênim. Ez ê îro mewdûê me ser bernamecê KineMaster After bernamecê montacê li ser telîfonê. Ez bi hêvî me çi kesê vî vîdeoyê me zênê like bide û comment bide û spas ji bo dema we û bi me re bime vîdeoke gelek xweş be. Ha me vîdeo xilas kirin, niha em ê kevine bernamec de. Min ji we re behsa bernamec de behsa frêma kiriye, mana frêma yanî saniyê de çend sûreta digire. Vîdeo ev ku hûn xwazibin fotograf gelekî lazim e û û behsa ez ê ev qa vîdeoatê we dîtî jî me bi gimbal sewirandine. Ez ê rojekê ji we re behsa vîdeoke xas çêkim ji bo gimbal. Û ev qa vîdeoa hûn hat bînim li ser KineMaster çêkiriye min dixwest şanî wekim gelekî qenc e û dem kevne bernamec de. Weke hûn hat bînin ez KineMaster de me ev sefhayê reîsî ye. KineMaster 5 stêrkê wê hene li ser iOS jî heye û ser Android heye ez ê hûn ê rabitê wê her du ka li xwarê bînin bi nê vîdeo. Û ji xwe me gotiye jî ji bo hevalê me ê kurdî fêm nakin em ê erebî di bin vîdeo de din. Wek hûn her vir dibînin vîdeoatê we çêkirî tê de ne. Li vê derê sûka wê ye ti efekta wa jê tênê ti musîqa û ti tiştegalê xeta tênê. Li vê dê youtuba wa ye. Li vê dê xwedê ti meşrûekî nû çêkê meqasatin meqasê tê televîzyonê ne ê storyan ne û ê instagram in. Û li vê dê xwedê hûn bikirin hûn xwazibin bikirin ji bo logoyê herê hûn efekta bêtirtir vekin edadatê wê ne wek hûn dibînin gelek tişt in. Li vê dê ji melûmatê kîn master in kî çêkirê û tiştê wilo û ev jî cihê efekta wa ye wek hûn dibînin tu meşrûekî dikarê ji vir jî vekî. Ji bo bes dixwazibê navê wê bixêlînî. Wek hûn li vê dê dibînin xwedê hûn meşrûekî xwe dixin û dikarin cih de pêxin. Reşe niha ji ber ew hikayê reş e. Hûn dikarin bineşirênin ji hevalê xwe re. Yanî hûn îştîrak kin, hûn kopî kin. Wek hûn dibînin bûne sê kopî min yek çêkiribû. Hûn dikarin meshên jî. Mesela em ê ên vê meshênin hat meshan em ê vê meshên hat meshandin. Li vê dê deynê we kengî çêkiriye navê wê deynê û û meqasat û wext jî û nuxtê li vir dixin û dikevine meşrû'ê xwe de hevana mesela min yek wilo el serê çêkiribû û ji bo serê bişerhim. Li vê derê ez naxwazim bikevimê de li vê derê sûretê we û vîdeoatê we muceletê we derdikeve û dikarin vîdeo sûrete li vir zêde kin. Li vê derê hûn dikarin stîka logoyê xwe bênine ser hûn sûretekî biçûk dênine rext hûn ştexaliye dênin û li vê derê weke hûn hat Hûn dibînin dengên pê re çêdiye wextê hûn dikarin hez bikin î dervê de edada tê deng hûn dikarin bisewtên. Mêzê tê secilandin. Wek wan hat dît ev jî deng wilo tê secilandin hûn ji vir dikarin bisehîn. Li vê dê musîqakê hûn dixwazibin bênin û ev der jî ha wilo ye û li vir li vir mesela hûn dikarin vîdeohatê xwe bixusênin. Hûn bixusênin gelek ji new'ê wê hene. Li vê dê hûn zoom bikin. Mesela ewelka vîdeo bere wilo bê taliya vîdeo bere werê vir niza yên tiştê wilo ne. Mesela weke hûn dibînin çû wê dera em hedandî. Û li vê derê deng tu ketim dikê. Tu li vê derê te efekta tavêjî ser mesela efektekî wilo. Ev şûrê kevnin yanî gelek îstemal nakin bes wilo gilêç û tiştê wilo. Li vê derê hûn sireheta vîdeoya xwe çêdikin bes vê hûn hejî hebin frêmê we kêmî şêstî bê yanî seh bê tiştekî wilo bê gelek tiştê wilo nelêzin ji ber xira dibê vîdeo me zêne mesen goma gelekî serê kir dieliqê weke hûn dibînin ji ji min re jî hat mêzê dieliqê piçekî vêca yanî carê zehş frêmê xwe ez dixwazim vekinim ji ber ez ê niha şanî wekim meselen ez ê çî tê jî tê de heye li vê dê rivast bê yanî meselen vîdeo îade dibê em ê êne vîdeo kedî ya bê efekt meselen vê derê ji bo xwe qenc xuya bê ez ji vê dê ji destê çapê ez diçim rastê got rivast xê vîdeo ji talîkayê tênê pêşîkayê yanî ji bo hûn bibînin wek hûn dibînin ha ji destê rastê çû destê çapê û ev jî heye hûn bibin ser destê çapê rastê hûn xeyrênin hûn kamîra xwe bixeyrên biqulbênin û li vê derê elwan in. Evê weke tiştekî taceke zer ser wa û perana evê dî elwan in. Ez naxwazim gelekî ji we re niha gelekî şerh kim yanî gelek tişta ji ber ez naxwazim vîdeo gelekî dirêj bê ji bo yek xweşik wilo ez dixwazim tiştekî zû û ji we re xweşik bidime fêm kirin. Li vê derê hûn îdia wê zêde dikin li vê derê hûn reşbûna sûret de yan di vîdeo de hûn zêde dikin û ev jî fatihbûn û gamiqbûna sûret de mesela ku hûn dibin sed naqis sed dibe fatih dibe ebyed û eswed û hûn dibin banî gelekî lewnê faqih dibe. Hûn têne xwarê ev ê deng in ev jî ev ev jî ya deng e ti deng beriş ku dê çi nuqteyê zêde bê çi teq kêm bê li vê dê sedabûna deng e. Û ev jî deng dengê wa dengê vîdeoyê dixêrêne û ev vîdeo dengê wê dadixê xwarê. Û tiştekî dî yanî nehewceyê hûn zanibin ev tiştê esasiyat bûn. Hinek hene dixwazin wilo bişuxulin hew dikarin wilo jî ku şaşa xwe bêne ser rastê çepê meşrûê we li vê derê ye. Û çî dî mesela li vê dê edadet tên ev jî edadet vîdeoyan e mesela bere ew ser yanî ew nehewce hûn îstîmal bikin li vê dê dikare cedek screenshotê ji vîdeoya xwe re bikirê tu bixê xwarde ev divegerênê û tênê pêşî de yanî tiştê we çêkirî mesela em ê bêjin em ê vê kopî qusênin heta vê demê gelekî biçûk in ji bo bore xuya be xwe tê divegerênim divegerê vîdeo û goz tênim tiştê min çêkirî dîsa tê û li vê dê mesela em xwazim vê vîdeo bihezfên li vê dê û nê lêxin bihezfê vîdeo xwest bêjim we li vê dê tê xercandin diqeteke safî çend frame Gorî vîdeoa û Full HD 4K ev qat tiştê de ne û li vê dê jî MPS we hene hûn dikarin çêkin û li xwarê deynê çend gigabayt mêzene goz dîqetê zêde dikim û lo megabaytê zêde dibe û dibêjim çiqasî telefona min de valabûn heye û wextê tu li export dixê îde divêce çê dibe. Wê niha gelek bêjin bes bernamec belaş e bes li vê dê logoya xwe dihênê. Got li vir dixin û dixwazin bikirin heqê wê 4 euro 19 ne tiştekî wilo ye. Her heyftê 4 euro 19 dê. Tu dikarê ya salê jî bikirê 25 euro ye. Bes ez ê ji we re vîdeokê îde xist nas çêkim û çilo vê logoyê rakin bê hûn bikirin. Ew jî tiştekî gelekî xweş e ez dixwazim bêjim û weke hûn vê zadeyê jî dibînin hûn dikarin neqeba vîdeoatê xwe de hûn dikarin neqeba vîdeoatê xwe de weke efekta bixine neqeba wa de weke hûn dît yan meselen tiştê wilo gelek tişt hene hûn dikarin quweta wê û betîbûna wê her tiştî bihedên. Bernamecekî gelekî xweş e ez pêvî me bi kêfa we bûm ji bîr nekin like û îştîrak abonent bikin û ceres vekin û saet xweş bo dema we û bimên xweşiyê de.